ئاڤاکردنا دیوارێکی کۆنکریتی لەسەر سنووری عێراق و سووریا ji bo rêgirtinê li derbasbûna tîroristên Komala Dewleta Îslamî Daeş ji alî efserekî mezinê leşkerê Iraqê ve hat ragihandin. Efserê ku nexwestî navê wî were eşkerekirin got qonaxa yekê ya avakirina wî dîwarî li bakurê Rojavayê devera Şingalê bû bi bilindahiya 3 metre û nîvan. Heman ji derî got Iraq ku 600 kilometrên sunûrê hevbeş digel Sûriya hene hewl dide rê li vedizîn û derbaskirina sunûran bigire ji aliyê Komala Dewleta Îslamî Daeş ve bo nav erdê Iraqê. Li sala 2018 Iraqê dest bi danana bercanên sunûrî li ser sunûrê Sûriya kiribûn ji bo heman mebestê. Çavderiya mafê mirovên Sûrî bingeh li Londonê dibêje ev dîwar tê avakirin li herêma beramberî bajarê Şedadî ya bakurî parêzgeha Cezîrê. Li meha yek ev sal Daeş êrişî zîndanekî kiribû li wê herêmê ji bo azadkirina cîhadiyan lê di şerekî de bi sedan kes hatin kuştin. Çavderiya Sûrî bawer dike ku hinek ji wan cîhadiyan şiya xwarizgar bikin û derbasî Tirkiye bibin. Li 2014 wê Komalê erdekî fireh li Iraq û Sûriya girt û Xîlafeta Îslamî ragihand heta dawiya 2017 lê niha jimarekekê wan li herêmên her du aliyên sunûran mane û carcaran çalakên çekdarî encam didin.